Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Nafi Ebdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Nafi ji seredana şanda kenekê ji bo nivîsgeha we nivîsgeha PDKS'ê li bajarê Qamişlo em ê dest pê bikin. Mebest ji wê seredanê çi bû? Dem baş. Dem baş. Bi rastî wek wa diyar kir, hatina Wanê ji bo pîrozbahiyê bikin ji ber ku partiya me Partî Demokratê Kurdistan Sûriya nivîsgeha xwe ya Rojhilatê Qamişlo vekir. Piştî girtina wêna û zêdeyî sê sala û hate şewtandin ji bal ciwanê şoreşger yê bi ser PYD'ê ve. Ewan ev diyar kir, ev mesaja wa bû û em hatina pîrozbahiyê bikin ji bo vekirina ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûrî. Baş e. Birêz Nafe, hûn nabînin ku ev seredan dereng hate encamdan? Ya wa wa jî ofîsê xwe vekirin û ji me re dawe rê kirin, vexwendin ji me re şandin. Bes em weke Partî Demokratê Kurdistan Sûriya jî û herwiha Encûmena Niştimanî Kurdî em neçûn hazir nebûn wê îftîtahiya ofîsa wa. Belkî evna ev teexîra wa yî du roja belkî ewa jî heta ders kir. Du hevalên me yê Udûy Mekteb Siyasî Beşar Emîn bi me re ştexirî ku wela Ekrem Hiso ji min gotiya em dixwazin seredana ofîsa we bikin bê munaseba ku we ofîsa xwe vekiriya. Me jî agahiye gihandina Kak Mihemed Smaîl Ku guhaya min jî heye ew Staz Beşar Mir jî ştexiliya û vê sibê hatin û em jî li mektebê bûn û Staz Mihemed Smaîl pêşwaziya wa kir wek Serokê Pîlotbîriya Partî Demokratî Kurdistan Sûrî. Belê. Birêz Nafe ji bilî pîrozbahiyan, mijarên yekrêziya navmala kurdî, yekhelwêstkirina biryar û gotara kurdî çawa hate behskirin? Ji ber ku şanda wa hatibû pîrozbahiyê, tiştekî fermî, resmî ji bo yekrêziyê nehate gotin. Bes wek yanî rehetîkekê em hatine çêbikin, em hatine silavekê li we bikin. Mijara yekrêziyê hate behskirin, bes ne bi şiklê inu wela resmî inu em wefdekin yan em lijnekin hatine hilbijartin û em hatine hîwarekê bikin, ne nebû şiklî bû. Şiklê inu hatine pîrozbahiyê bikin, di nav re behsa yekrêziyê hate kirin û dilrehetî çêbibe di nav hemû pêkhatiya de û di nav her wiha di nav hêzên kurdî de û bi taybet di nav Encûmena Niştîmanî Kurdî û Tevdem de. Belê. Yanî bi vî şiklê hanê axaftin jî. Baş e birêz Nafe yanî xelk pirsyar dikin çima PYD wekû partî bi xwe yan jî şandek ji rêveberiya PYD ya xweser bi fermî bi seredanekê ranabe wekû niyazpakiyekê ji hember ENKS'ê ku mijara yekrêziya navmala kurdî îro li dar e. Wallah em nikarin hukm li wa bikin wê werin yan nayên ji ber hîn dem heya lê ez dibêjim belkî gelek vexwendinê wa ji me re hatin em neçûn ew jî hinekî di vê mesela hanê dimeyzên û divê dawekek ji war çûbana me dawe ji wa re rê nekiribû. Wexta nehatine vexwendin ez ê belkî ew nayê sedeme ku ew ew heta niha nehatine. Lê me his dikir yanî wek çawa kenekê bi şiklekî xwebexş hatin û em jî me pêşwazî kir. Em his dikin PYD were û hemû ehzabê di nav rêveberiyê de werin û em ê pêşwaziya wan bikin û cem me jî cihê dilrehetiyê ye û miletê me jî vê hatina wan ê di dilrehetî cem wan çêdibe û wê pê kêfxweş bin. Birêz Nafe, dawîn pirsyar ew e, ji bilî vekirina nivîsgehan, me dît ku we nivîsgehên xwe ji Dêrikê heta bi Kobanê vekirin, çi ENKS'ê çi partiyên we be, PDKS'ê çi jî partiyên ENKS'ê be, bi fermî we nivîsgehên xwe vekirin. Xelk pirsyar dikin, xelk dixwazin bizanibin ku piştî proseya vekirina nivîsgehên we, gavên li ser erdê çi dê werin avêtin ji bo mijara yekrêziya navmala kurdî. Wellahî me ji aliyê me de ev vekirina ofîsa wek Badiret Husn niyê bû. Ji bo avakirina bahweriyê, avakirina sîqetê di nav me û TEVDEM'ê de yan PYD'ê de. Li gor daxwaza ew însiyatîva bal Kak Mezlûm Ebdê ve û pê piştevaniya Herêma Kurdistanê û serê wê de Serok Mesûd Barzanî û her wiha Kak Nêçîrvan Barzanî ewa jî bi vî alî de yanî bi aliyê yekrêziyê û yekhelwêstiya mala Kurdî di Kurdistana Sûriya de wî alî de bi rastî gelekî rola wa mezin bû. Me jî wek Partî Demokratê Kurdistan Sûriya me sê xalê sereke hene û wek encûmen jî em ji tev demê re jî dibêjin û em ji PYD'ê re jî dibêjin û hemû hêzên Kurdî di Kurdistana Sûriya de yê me xala yekemîn yek siyasî hevbeş Em zanibin pêşeroja Sûrî de em ê çi bixwazin, federaliya, hikmê zatiya, îdara zatiyê wê çi bê, ev na li cem e yekrêziya yek helwêstê. Yanî helwêsta me derbarî daxwazê miletê me û çareseriya qediya me di Sûriya de gelek caran tê gotin meselen îtîraf destûrî bi hebûna miletê me, çareseriya siyasî li gor uhûd û mewasîqê dewlî. Yan Sûriya federalî pêşerojê de ma miletê Kurd jî di nav wê federaliyê de herêmeke xwe hebê federalî birêve bibê. Yanî em li ser tiştekî siyasî bigihine hev. Ya di dowa mesela rêveberiyê ye, mesela îdarê. Îdara li cem me ev îdara mewcûd îdareke terefekî li gor meqasa xwe çêkiriya. Em dibêjin ev îdare yan divê hilweşê îdarekeke nû çêbibê yan ev îdare tetwîr bibê hemû kesên dî ew eqda îctîmaî û hemû tiştê ku vê rêveberiyê li gor xwe çêkirine îadet nezer tê de bibê û ev ehzabê dî jî tê de rola xwe bînin û dewra xwe bînin. Bes ya siya xala siya xala leşkerî. A xala leşkerî di pêşmergê roj cihê xwe bînin ew jî berevaniyê ber Kurdistana Sûriya de bikin. Û ez bînim belkî demê te teng bê kerem. Gelek spas birêz Nafi Abdallah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gelek spas ji bo beşdarbûna te.